Di bîst û nehê meha yazda de 2015 dewriyeke çekdarên PYD ragihankar ku Laliyanê ji bazara Girkêlekê revandin û birin navenda xwe ya çekdarî li gel çekdarên serçavnixwamtî li bajarokê Rimelan bi behaneya ku him pirsyaran jê bikin. û piştî pêncî û sê rojan ji girtin û leşkerkirina neçarî îro Kulal çîroka girtina xwe belav kir û tê de hûrgiliyên girtina xwe ji şopînerên rûpela xwe ya Facebookê re diyar kir. Kulal dibêje ku di cûrekî biçûk bi dirêjahiya 2 metran û firehiya metroyekî û destaveke bi hin nexweş di heman cûrê de bû ku navê wê zindana bi tenahî ye. Kulal 23 saetan di wê zindanê de ma bi bihnek çikyayî ku çaveriya sura bayekî paqij dikir. Lê di wan 23 demjimêran de tu kes bi ser Kulal neket û tu dîvçûne li gel wî çê nebû. Demjimêr şeş û nîvê êvara sihê meha yazdan 2015 deriyê zindanê li Kulal hat vekirin û li gel çekdarekî PYD hat birin ji bo dîvçûn li gel bêkirin ku di wê demê de Kulal ji bêxwe û xwarinê û mana di tariyê de bi dirêjahiya 23 demjimêran pêvana laşê xwe ji dest dabû û di wê rewşa nexweş de dîvçûnek biçûk li gel Kulal çêbû ku tê de pirsyara karê wî yê wê demê kir û pirsyara karê wî yê ragihankarî kirin. Ji destpêka şoreşê her wiha nerîna wî di rêbazên xwendinê de û pirsyara endambûna wî di partiyên siyasî de û pirsa da wî ew bû ku ew jî pêşmergên Rojava ye yan na. Piştî dana bersivane ji aliyê Gulal ve û gengeşeya ku di navbera Gulal û berpirsekî wê zindana PYD de çêbû, Gulal xwest sedemê girtina wî jê re diyar bikin ku bersiva wan ew bû ku Gulal tevlî pêşmergên Rojava bûye û dema ku Gulal rexne li wê zindana ku dûr e ji perweriyê û mirovatiyê û bingehên dîmokratiyê ye, Kulal hate veguhestin ji bo zindaneke dî li gel hejmareke girtiyan ku Gulal li wê ma ta piştî demeke din dîvçûneke dî li gel Kulal hate kirin ji aliyê çekdarên PYD ku vê carê kesekî nû pirsyar ji Gulal kirin û gote tu ji ber çi li cem me girtiye. Gulal bersiv da ku ew ji ber hûn dibêjin ez tevlî refên pêşmergên Rojava bûme lê ew yek bi dirû ragihandin û gotin me te negirtiye ji ber gumana tevlêbûna pêşmergên Rojava, me te girtiye ji ber ku em pirsyar bikin ku tu tevlî hêzeke leşkerî derve bûye yan na. Her wiha hin pirsyar derbarê ragihandin û nîvsandinên Kulal li ser rûpelên torên civakî weke Facebook û Twitter û dawiyê de ji re gotin ku wê serbest berdin piştî nîv demjimêrê lê di wê demê de Gulal zanî ku wî veguhestin ji bo aliyekê din ji ber ku ew vegerandin zindanê. Li gorî serbarkirina Gulal ku Gulal piştre hat radestkirin ji bo polîsên leşkerî yê bi ser erkê bergiriyê ya PYD û ji aliyê xwe de polîsê leşkerî Gulal şandin bajarê Amûdê ku navenda leşkeriya neçar li wir e û ji wir wî veguhestin ji bo Tilbeyder û piştî wê Girzîro yê bi serê Girkêlekê ve ji bo rahînankirina leşkerî û li wir jiyana Kulal ya ragihankarî û sivîl hate guhertin bi jiyaneke leşkerî ku di dema 16 rojan de li Girzîro ma ku rewşa wî li Girzîro baştir bû ji danûstandina PYD li gel wî li deverên dî tevî ku bingeheke rahînana leşkerî bû. Niha jî Kulal vegeriyaye mala xwe ji bo bihêmvedaneke dema 6 rojan û tenê durê li pêş wî hene yan wê wekû leşkerekî jiyana xwe berdewam bike di leşkeriya PYD ya neçar de yan divê ji Rojavayê Kurdistanê bar bike. Şêrîn Kîlo Ark